hûn bi xêr hatin rewşa konferansê bi çi awayî diçe peyamên ku derketin pêş çi bûn? Evar baş xebatê xweş em divên rastî îro Stenbol'da rojekî girîng bû. Cara yekemîn bû got konferansekî ser pirsgirêka Kurd navnatewî hatel darxistin û ev ê jî hûn dizanin Dem Partî çêkir ji gelek deveran, gelek ciyan, gelek em bêjin aliyê dinyayê, erdnigariyê dinyayê, dewletê dinyayê beşterwan hebûn. Tabii seriya her tiştî da jî peyamê em bêjin peyam hebûn. Peyamê birêz Öcalan, peyamê em bêjin Mesut Barzanî û Nêçirvan Barzanî û Bafıl Talabani û İlhan Ehmed ser Skypeê tevlê bû. Rastî gelekî konferansekî girîng konferansekî bingehî hebû ser ji bo çareserkirina Kurd ji bo pirsgirêka Kurd çareserkirina wî gelek peyamê em bêjin girîng hate dayîn û beşterwanê em bêjin aliyê Demva jî li başûra Afrikayê ji beşterwanek hatibû. Dîsa ji bölga İspanyayê hem Bask bölga Baskê bölga Katalonyayê dîsa li İrlandayê beşterwanekî hatibû. Gelek beşterwan hatibû gelekî peyamê girîng dan ji bo aştî û em bêjin civakekî demokratîk nêrînê xwe anîne ziman tişta got serê wan da derbas bû tişta em bêjin pêvajoya xwe anîne ziman. Tivî pêvajoyê da jî rastî tişta got derkete holê tişta em bêjin dema got hate nîqaşkirin wî nîqaşkirînê da jî sabr û em bêjin sabr û em bêjin ji bo qasî jî ew lazim e yani tekildayîn pi iqtidaran ra pi hikûmatan ra hem sabr hem tekildayîr û hem jî aqilekî mayînde li wê lazim e tivê û ser wî jî geleke hem her alî jî her du alî jî derdorê xwe gelê xwe amadekarî bikin tişta rast mijûl bin yani em bêjin xeyal nefroşin gelê xwe ra yan jî em bêjin dem lazim e ji vî îşî ra tişta serî da jî dema got em bêjin çek tê berdan dema got têkilî çêdibî dema got axaftin çêdibî demek têkilî jî çêdibî ji bo çareserkirinê hişmendî û aqil jî derdkevê berî derdkevê holê û ser wî hişmendî û aqilî jî pêvajo didomê tu pêvajoyê da jî çareserkirina pirsgirêkan derdkevê holê êdî dema got çek tê betalkirin yan jî rawestin êdî hişmendî derdkevê pêş aqil derdkevê pêş û ji bo çareserkirinê jî rê û rêzik derdkevê holê ev tişt servan tiştan piranî axivîn servan tiştan mijûl bûn em bêjin peyamê girîng hebû ew wan peyaman da jî mirov ewan didî ta alî aştî da alî müzakereyê da alî çareserkirinê da gelek kes îrade nîşan didan civîn wê yani hûn watek bi çi awayî lêbar dikin gelo yani wê di vê pêvajoyê de tevkariyeke bi çi awayî li pêşketina aştiyê û civaka demokratîk bike? Rast e civînek hewa min serî da jî goya cara yekemîn bû civînek hewa konferansek hewa navnetewî û ser pirsgirêka Kurd li Tirkiyeyê çêbû ez bawerim peyamê got hate dayîn em bêjin gotinê got hate dayîn de her du alî jî em bêjin serî da dewlet jî ewan peyaman bigirê tivî ewê da jî bizanê got Kurd êdî tivî mijarî da tivî em bêjin pêvajoyê da samîmî ne dixwazin evî îşî Kurd ser rêya aşîtî û demokratîk bidene çareserkirin bidene müzakerekirin û çek jî li vir ji holê rabî tabii ew beştervanê din jî hatin ew geleke em bêjin ew ê got evî pêvajoy rêda dibe serî da işte devleta Türkiye em bêjin ew
berpirsiyarê dewletê geleke peyamê li wê bigirin ji xwe re em bêjin çi dibêjin. Yani hem aliyê Kurdan û hem jî aliyê navnetewî em bêjin beştervanê navnetewî ew ê got heta îro tişt serê wan da qewmiye hem Baskiyê hem Katalonyayê hem Başûra Afrikayê hem İrlandayê yani dawî da tişta tê derdkevê holê pirsgirêkê mirov çiqa jî giring bî pi çekê û pi tiştê ewlehî pi operasyonê û pişarê naçareserkirin. Yani rêya dawî ser müzakereye, ser masaya, ser axaftinê, ser diyalogê ye. Dema got axaftin û müzakere diyalog çê nebî pe ewlehî pe operasyona pe şarê hinek pirsgirêk çareser nabî. Ez bawerim Türkiye jî evan peyaman stand û ser van peyaman jî ji bo vî pêvajoyê ji xwe re rê û rêzikek çê bike û ewan peyaman jî ji xwe re esas bigire û pirsgirêka Kurd çareseriya pirsgirêka Kurd rêya diyalogê rêya axaftinê rêya müzakerê çareser bibî evî rê bibijêrî evî rê em bêjin deynê beriya xwe û ser wî rê û rê çî evî pêvajoyê bişopîne. Baş vê konferans sibe jî bidome û li benda encameke bi çi awayî negelo yani hûn li bendê bi encamnameyeke bi çi awayî biqedin? Yani ben davîne dawî da ew got beştervanê vî konferansî bûn ji her alî dunyayê beştervanê vî konferansî bûn hêviya me daxwastiya me yan jî tişta got dixuye eva ye dê bangawaziyek bikin li her du aliyan alî Kurdan jî alî dewletê jî û evî pirsgirêkî hem mînakê xwe nîşandin tişta got serê wan da derbas biye nîşandin û ser rêya müzakerê ser rêya aşîtî çareser bî li wê her du alî jî em bêjin hem ji bo alî çêkerê da alî erînî da em bêjin xebat bikin li wê her ser wî mijarî jî evî xebat bikin û evî pêvajoyê ser rêya çareserî û ser rêya demokratîk ser rêya axaftinê diyalogê çareser bikin got carek jî ji bo çekan çek însan helneyne destê xwe nezivirine pêvajoya serî yani îdî ew çek ji holê derkevê ev mijara pirsgirêka Kurd ser rêya müzakerê bê çareserkirin hêviya me ew e ew dê bangawaziyek wisa bikin û evî pirsgirêkî çareser bikin ev pirsgirêk dema çareser bibî hem ji bo Kurdan hem jî ji bo Tirkan dê bibî mînakek dê bî îdî baştir bibî her alî da alî siyasî da alî diplomasî da alî aborî da dê encamekî baş derkeve holê. Baş. Hüseyin Olan parlamenterê Dem Partiyê Bitlisê em spasiya we dikin hûn tevlî bi tename bûn û ev agahî me re ser çavan êvar xweş. Serçava.